Dem baş gelê guhdarvanê min eze delal. Hûn zanin Rojavaya Kurdistanê şer û cengekî giran diçe. Em ber xwe didin. Gelek şehîdê me hene. Qîz xortê me, cîwan geleka ruhê xwe dan ji bo azaya Kurdistan. Min ji bona Rojavaya Kurdistan helbestek lê kiriye, ez wê helbesta xwe dixwazim pêşkêşî gelê xwe bikim. Rojavaya Kurdistan mêze dike hemî cîhan, şer û cengê wan e giran, dikin qîz xortê me ye ciwan. YPJ Jin Jiyan Azadî, YPG, dinyayê şerê te dî, şerwanê dewrê Mezlûm Evdî. Ku dijmin û te kir gele fesadî. Bala xwe bidine li Efrînê. Birin darê me ye zeytûnê. Serê kaniyê girê spî. Me li wir jî gele zulm dî. Zindanê te de nemane cî. Te gele kurd bin ax kirim saxî. Çar aliyê me hûn zulmkar in. Em enfal kirine gele car in. Hezar sal em ber xwe didin. Em axa xwe dest bernadin. Ev ax Xwedê li me kiriye xelat. Hûn ser serê me bûne cellat. Hûn li me rakin hezar ferman. Dinyayê bikin kul û kofan. Li ber linga em bihencirin. Em dîsa jî welatê xwe nadin qurban. Vî halê me ku bipirsin. Tişt nemaye ku em bitirsin. Xwestin me bicûn man bê diran. Xwest daqurçînin. Em gewriya wan de man. Em hesin in, em pola ne. Cîhan vê yeka me dizane. Tune tu tirs pirsa me. Kî heliya, kî finê bû, em dewsa xwe mane. Gelê miletê min ê Kurd. Werên em yek bin. Gelek firsend hatine. Me lê ji destê xwe berdane. Lê roja îro ev firsend hatiye, em gere vê firsenda xwe ji destê xwe bernedin, welatê xwe, miletê xwe aza kin ji bin destê dijmin û neyara. Ez bang dikim hemû serok rêberê Kurd û Kurdistanê. Bibin yek. Hûn ku nebin yek milet nikare bibe yek. Xayintiyê hev nekin. Biratiyê bikin. Yekîtiyê bikin.